Binêrin her tiştek zîyatirî sînorê xwe dibe ew navê wî dibe taxût yanî li ser sînorê xwe derbas bû. Wekî îştîrakî ye, wekî be'sî ye, wekî demokratî ye, wekî ilmanî ye, wekî markusî ye, wekî şîyûî ye. Ev tiştana hemî yanî dibine taxût. Û taxût çi dixwazin? Dixwazin hemî xelk têkeve li bin destûrî wana, bin qanûnî wana, bin dengî wana. Yanî zimanê te dernekeve li ser gotinî zimanî wana. Hez dikin tu bikevî li bin destî wana, bibî lîskandin, te biherkînî, bibî ebdek ji wana re. Wila bi rastî yanî dixwazin milet hemî bibin koletiya yanî saroka re bikin. Wila eva taxût in. Ya îro em vê rengê em dibînin bi rastî yanî arîş te dikin arîş te dikin. Tiştî pîs ji te re dibêjin, te bî qîmet dihêrin, qedir ji te re nagirin, piştî wila te bijin hêske destê xwe dikin li ser devî te nebêje. Yanî hetanî destê xwe dikin ser devî te ji bo gotinî heq jî nebêjî. Ev bi rastî hemî bi rengê taxûtan a. Wekî em dibînin çawa îronî ala esas demokratî ye, ala esas ilmanî ye û her kes azad e bes na tu ne azad î. Heger nerînî te ne wekî nerînî wan e tu ne azad î. Heger gotinî te ne wekî gotinî wan e, heger ew ne razî ne li ser gotinî te tu ne azad î. Lazim hew razî bin piştî wilo tu însanekî demokrat î, tu însanekî azad î. Eme tu fikrî xwe yê azad, gotinî xwe yê azad bêjî na tu hana yekê xayîn î. Ji bo ne wila yek haş xwe hebe û dûrî taxûta û hukmê taxûta here û bin yanî nebe bin esîrî wana de nebe lê nêv destê wana de bibe wekî zindaneke lê nêv destê wana de azad be. Allah subhanahu wa teala te azad aniye ve dinya koletiyê ji xelkê re neke ne ji demokratiya re ne ji ilmaniya re ne ji markisiya re ne ji va kesa re hemî bi rastî tu insaneke azad î azad bimîne.